Ji ronahiya Kurdistanê ji Rojavayê Kurdistanê dema xweş be bînerên hêja îro 16 Adar 2026 ji rojan jê roja duşemê em bi xelekeke nû ji bernameya Rojev li pêşiya we ne. Belê bînerên hêja îro ji bo gelê Kurd ne rojeke ji rêzê ye îro 16 Adarê ye. Ango em bêjin beriya niha Bi 38 salan di rojeke weke îro de bi serê gelê Kurd komkujiyeke ku heta roja îro hîna birînên wê xuya dikin hate pêkanîn. Ji wê rojê heta roja îro her tim di 16 Adarê de gelê Kurd careke din bi peyaman û bi helwesta xwe li dijî van êrişên qirkirinê yên li ser gelê Kurd helwesta xwe raber dikin û nîşan dikin. Belê komkujiya Helepçe ji bo gelê Kurd ne tenê birîneke kûr û dûr û ya jiyanê bû. Lê di heman demê de ew ji bo doza gelê Kurd ya ji wê demê û heta niha û ji niha û pê de jî weke yek ji sembolên serekên derketiye pêş. Nema nexasim di wextekê ku hîna jî metirsiyeke mezin a pêkanîna van komkujiyan li ser gelê Kurd tê kirin de û metirsiya wê ya sereke heyî de careke din gelê Kurd banga yekîtiya netewiyê dike. Careke din gelên Kurd ji hêzên xwe yên siyasî dixwaze ji bo Helepçê nû pêk neyên divê di zûtirîn demê de stratejiyeke hevpar ya yekîtiya netewî bidin pêkanîn. Em ê di vê xeleka destpêka saeta bernama xwe ya rojev de hewl bidin vê yekê bi riya mêvanê xwe yekê hêja bi webînerên hêja re parve bikin lê ew jî piştî vê navberê. Belê bînerên hêja me got 16 Adarê ji bo gelê Kurd rojek ji rêzê nayê hesibandin. Meha Adarê bi awayeke giştî gelek rojên girîng dîrokî ji bo hem gelê Kurd û hem jî ji bo gelê cîhanê tê de derbas dibin. Lê 16 Adarê bi taybetî ji bo gelê Kurd weke yek ji Rojên herî bi êş, rojên herî bi xemgîn û di heman demê de ji bo dahatûya gelê Kurd û divê gelê Kurd çi bike jî weke yek ji rojên herî sereke tê dîtin. Ne tenê weke rojeke sembolîk lê di heman demê de êdî ew di tevahiya jiyana gelê her Kurdekê de weke yek ji nîşaneya xala lipeyketina doza netewî ya di aliyê nasname û ewlekariya giştî ya netewiya gelê Kurd de lê hatiye. Hemwextî vê yekê Niha li Rojhilata Navîn careke din şereke berfireh dest pê kiriye û metirsiyeke pêkanîna komkujiyên din û metirsiyeke zêde ya li ser civakên li Rojhilata Navîn heye. Nexasim civaka gelê Kurd hem li Rojavayê Kurdistanê hem li Başûrê Kurdistanê, Rojhilat û Bakurê Kurdistanê. Hem wextê rasthatina salvegera 38emîn a komkujiya Helepçeyê de careke din gelê Kurd vê yekê dibêjin. Divê hêzên me yên siyasî divê neteweya gelê Kurd bi yekgirtinê hêza xwe xurt bike, komî serhev bike û ji bo paşerojeke hîn baştir jî di nava xebateke bêhempa de be. Me got, Îşev em ê bi taybet têkildarê hem komkujiya Helepçe û hem jî rewşa li herêmê û taybet rewşa gelê Kurd, em ê bi riya mêvanekî xwe yê hêja, taybet, bi we bînerên hêja re parve bikin û em ê hewl bidin bersivên pirsên serî her Kurdekê, her welatparêzekê em ê bi ji mêvanê xwe bikin ji ber ku mêvanê me jî her di heman kesayet de ye, di heman pişeyê de ye û dikare li ser vê yekê jî me hemûyan serwext bike. Bi me re amade ye Hevserokê Kongreya Gel Birêz Remzî Kartal. Heval Remzî şeva te xweş be. Belê ez bawerim di deng de pirsgirêk hene hevalê me hewl didin vê pirsgirêkê çareser bikin ji ber ku me got mêvanekê me yê hêja hevserokê Kongra Gel Birêz Remzî Kartal wê bi me re di saeta destpêkê de amade be û wekî her Kurdekî her welatparêzekî hem ji bo komkujiya Helepçe û hem jî ji bo rewşa Kurdan ya niha û dahatûya gelê Kurd pirsên ku têne kirin, gavên ku pêwîst e bîne avêtin, stratejiya gelê Kurd ya ku divê li ser bê meşandin, kêmanî û pirsgirêkên ku heyîn çi ne û çawa dikarin were derbaskirin em ê hewl bidin ji Birêz Remzî Kartal pirs bikin. Eger ku peywendiya me amade be em careke din bêjin Heval Remzî şeva te xweş be. Şeva we jî xweş be, silav rêzê xwe pêşkêş dikim bi vê wesîlê temaşevanên û televîzyonê me temaşe dikin silav rêzê xwe pêşkêş dikim. Bilê silav û rêz ji me jî. Birêz Remzî Kartal me got weke civaka gelê Kurd gelek pirsên ku tên mereqkirin hene bi taybetî. Erê em di roja 16 Adarê salvegera 38emîn ya komkujiya Helepçeyê de ne lê di rasthatina rojên bi vî awayî de bi taybet her civaka Kurd gelek pirsên serê wê de dixwaze ji pêşengên xwe, ji rêveberên xwe, ji serokên xwe bike ku bizanibe gotinekî Kurdî hebe dibêje bizanibe serî wî li ser kîjan balingiyê ye. Ji ber vê yekê îşev çend pirsên ku di vê çarçoveyê de em dixwazin ji we bikin, nirxandinên we bigirin li ser wê hene. Hema em ê ji Helepçeyê dest pê bikin. Niha 38 sal derbas bûn. Eger ku em bijîn di aliyê civakî de û di aliyê siyasî de hûn komkujiya Helepçe pênase bikin û bi roja îro ve girê bidin, hûn ê ji bo Helepçe çi bêjin? Niha destpêkê îro 38emîn salvegera komkujiya Helepçe ye. Belê. Ez bi wesîla vê rojê ew komkujiya li ser gelê me hate meşandin û 5000 kes zêdetir însan jiyana xwe dest da, deh hezaran zêdetir însan birîndar bûn. Eva komkujiya li ser gelê me rejîma Saddam û bi alîgarê wan yanî ki ew gazên jehrî ê ku dabûn li Saddam û li hemberî wî jî bêdeng man. Em hemûya bi tundî şermezar dikim. Eva li ser gelê Kurd ew siyaseteke Rojhilata Navîn de gelê Kurd hatî înkar kirin, hatî tunekirin, qedera wî komkujiyê re hatiye terk kirin, encama wê siyasetê bû. Di wê çerçeveyê de jî dîsa reya giştî bêdeng ma. Em bi vê wesîlê ew sazî dezgehên welatên ku di vî îşî de alîkariya Saddam kirin bêdeng man. Bi wana jî bi tundî şermezar dikin. Ji bo gelê me jî ew kesên ku di vê komkujiyê de jiyana xwe dest dan ji ber viya ji bo gelê me hemiya ewa ne ku tenê gelê Helepçe yan jî gelê Başûrê Kurdistanê ye ewa gelê çar parçeyên Kurdistanê ye ji bo gelê me çar parçeyên Kurdistanê cardinê bi vê wesîlê sersaxî dixwazim. Lê gelê me Helepçe bîr nake. Tu cara jî bîr nake. Heta hetayî heta ku heqê wan bê teslîmkirin gelê Kurd, partî dezgehên Kurd, gelê me yê dawa Helepçê bişopîne, teqîb bike heta ku bi hemû awayî heqîqeta pişt wê komkujî derkeve û em ê viya bişopînin. Ez dixwazim viya jî îşaret bikim. Yanî belê Helepçe 38 sal berê çêbû. Lê belê ew konsepta qada navnetewayî bi vî rengî hê jî bi awayekî berdewam e. Ew tişta ku îro li Helebê dest pê kir û xwestin li ser gelê me yê Rojava bi awayekî Helepçe nû dubara bikin, ew konseptana hê jî rojevê de ye. Ew konsepta qada navnetewayî ê dewletên dagirker bi hev re lê belê bi girêdayî viya jî wî jî îfade bikim bêjin. Belê konsept siyaset bi vî awayî berdewam e lê gelê Kurd gelê Kurd ê 38 sal berê nîne. Belê. Ji xwe her Gelê Kurd çar parçeyê Kurdistan welat derveyî welat wek îro çawa li Rojava xwedî derket û li encam siyaset hate guhertin gelê Kurd îdî her çend tehlîke jî hebe yê rê nede yê di vê çerçevê de li her kê derê bê xwestin ku Helepçe bê nûkirin yê yek bibe bi yek deng yek helwest yê bersîv bide. Belê. Ji xwe her min dixwest heval Remzî vê yekê ji we pirs bikim. Niha di dîroka gelan de jî ev yek derbasdar e. Bi taybetî serê gelek civakan ji komkujiyên bi vî awayî pêk hatiye. Lê dema ku em li paşerojê temaşe dikin, li dema niha temaşe dikin gelek ders jê hatine girtin. Niha tişta ku ez dixwazim ji we pirs bikim her têkildarê vê yekê ye. Gelo em bêjin gelê Kurd bi taybetî hêzên siyasî yên gelê Kurd ji komkujiya Helepçê çi ders derxistin? Gelo nêzî hev bûn an ku em bêjin bi vê komkujiyê re hîna jî ew ew valatiyê di navbera wan de zêdetir bû? Niha gelê Kurd ji dîroka xwe û encamekî baş jê derxistiye. Gelê Kurd dibêjim. Çunkî ev pêvajoya dawî ya Rojava gelê Kurd îmtihaneke gelekî bi heybet pêş xist. Gelekî bi heybet. Ber çavê hemû dinyayê. Gelê Kurd yanî bi her kîjan parçeyê Kurdistanê be îdî wek berê bêdengî, lawazî, zeîfî yê derfet rê nede. Bi hemû hêza xwe yê yekîtiya xwe çêke yê mudaxileyê pêvajoyê bike. Bedel çi dibe bira bibe. Eva net zelal e. Ha vê rewşa gel pêwîst e hemû partiyên siyasî encam jê derxin. Partiyên siyasî ê ku çerçeva helwesta gel yekîtiya xwe çêneke, bi hev re tev negere, bi hesabên cuda bike, gel êdî viya hîç bi avekî qebûl nake. Ji ber vê yekê jî zexta gel yê hemû partiyên siyasî jî mecbûr bike. Îdî ew nakokiyên problemên demê derbas bûyî gerek êdî dubare neke. Belê. Dîsa encamên vê çerçevê de em encamekî erênî ji ku dibînin? Rojhilat dibînin. Ana Rojhilat mesela Rojava ders derdixe. Rojava di nav partiya de selefekî mezin yekîtî hebû. Lê hin problem jî hebûn. Lê niha gelê me yê Rojhilat partiyên siyasî partiyên siyasî ji viya encam derdixin, ders derdixin. Ji ber wê yekê ew platforma çêkirine, ew li bernama bi hev re tev pêk anîne, pîroz e, girîng e. Em bawer dikin hemû partiyên siyasî, şexsiyet, rêxistinên medenî, rewşenbîr, kesayetî, akademîsyen di çerçeva daxwaziya gelê me de yê hereket bikin, gor wê yê bersîva dîrokê bidin. Belê. Na heval Remzî Kartal bi taybetî ez vê yekê bêjim. Civaka me jî her vê yekê rexne dike dibêje heta bi serê me neyê em şiyar nabin. Niha ji bo ku komkujiyeke din mîna ya Helebçeyê bûyerên li Rojavayê Kurdistanê careke din dubare nebe ma illa ku komkujiyeke din çêbibe ku heta em bêjin hem partiyên siyasî li hev kom bin û yekîtiya netewî ragihînin? Yanî li bendê mayîn ji sedema wê yekê çi ye? Çima dimînin? Bêguman, bêguman ya rast ewa ye, ya rast ewa ye ku li komkujiyekî bi vî rengî hê çênebiye, hê çênebiye, partiyên siyasî vê rastiyê bibînin, Wan xeterên pêşiya gelê Kurd bibînin, gor viya tev bigerin. Lê mixabin, mixabin em dibînin ku di vî warî de gelek partî henin tiştên hê neqewimiye berê ve bibînin, tedbîr bigirin, di vî warî de kêmasiya jiyan dikin. Lê rastî di vê mijarê de ya ku dûr ve pêvajoyê dibîne, gelê xwe hişyar dike. Yani di vî warî de di çar parçeyên Kurdistan di dîroka me de rastî jî Rêber Apo roleke sereke leyîstiye. Lê Rojava jî hişyar kir. Rêber Apo Rojava jî berî van êrîşa hişyar kir. Got qiyamet tê. Dinyayê de demeke nû ye, qiyamet çêdibe. Ji ber vê yekê pêwîst e, pêwîst e gor viya tev bigerin, gor viya hereket bikin. Di vî warî de yanî em dikarin bêjin Rêber Apo dûrbîn tiştên hê çênebûye bibîne û gor wiya gav bavêje, gor wiya hereket û gela gelê xwe hişyar bike. Ê tabî taybetmendîkî wî cuda heye. Lê em hêvî dikin îdî Helepçe cardin neyê jiyan kirin. Îdî ev pêvajoya Rojava bi vî rengî xastin Helepçe Rojava çêkin, cardinê cardinê partiyên siyasî nekevin rewşeke vî awayî. Gel çerçeve rê nîşan kiriye, partiyên siyasî ji vê çerçevê de dewrê xwe bileyzin, rola xwe bileyzin, ne ku tenê partiyên siyasî, şexsiyet, rewşenbîr, rêxistinên medenî, pêwîst e her kes. rola xwe bileyze. Pêwîst e her kes pêvajoyê, pêvajoya siyasî tiştê çê dibe bibîne, pêşniyarê xwe, nêrînê xwe bi gelê xwe re parve bike, ji partiyên siyasî bixwaze, di vê çerçeveyê jî partiyên siyasî rol bileyzin. Belê. Nabil Remzî me her di warê Helebçe de ji we pirs kir lê mijara me ne tenê Helebçe ye bi taybetî rewşa gelê Kurd ya li Kurdistanê li derveyê welat bi awayeke giştî û hele di rewşekê bi vî awayê ku niha Rojhilata Navîn careke din dibêjin ya nexşên nû tên xêzkirin û li ser vê yekê stratejiyên nû derdikevin holê de. Me xwest em têkildarî rewşa kurdî bi awayeke giştî pirsên ku di serê me de hene û pirsên ku di serê her kurdekê de heye ji we mêvanê xwe yê hêja bikin ji ber ku di vê çarçoveyê de xebateke we jî ya bêhempa ya di aliyê siyasî de heye. Niha ne tenê em bijîn Ji bo Başûrê Kurdistanê li Rojavayê Kurdistanê baweke giştî eger ku em bêjin têkoşîna gelê Kurd û rastiya ku niha li Rojhilata Navîn heyî hûn wê yekê çawa dibînin? Bi taybetî bi van bûyerên dawî yên şerê heyî re. Niha yanî em dikarin bêjin ku ew tabloya siyaseta qada navneteweyî ser Rojhilata Navîn. Ew hêzên mezin di çarçeva berjewendiyê xwe yên Rojhilata Navîn dixwazin Rojhilata Navîn ji nû ve dîzayn bikin. Hêzên mezin ji bo berjewendiyê xwe esas digirin. Dîsa yanî hin hêzên herêmê dixwazin çarçeva berjewendiyê xwe de kar bînin. Eva bi awayekî zaten vê demê jî ber bi çav e. Heta li mesela Îranê em temaşe dikin yanî hin hêzên herêmê dixwazin dîzayn bikin. Mesela Îranê de jî dixwazin Kurda di çarçeva berjewendiyê xwe de kar bînin. Yanî gelê Kurdê bikeve agir, felaket tê serê wî. Paşê gelê Kurd ê ça bê parastin, rewşa wî yê çi bê talaşa wan nîne, xema wan jî nîne. Mesele ew nîne. Ji ber vê yekê heman tişt li vê dawî Rojava jî hate jiyan kirin. Mesele çi ye? Mesele pêwîst e gelê Kurd yanî ser rastiya xwe, ser hêza xwe, hêza xwe ji xwe bawer bibe. Gelê Kurd niha gelê 50 salî berê nîne, 30 salî berê nîne. Gelê Kurd çar parçeyên Kurdistanê de bi awayekî rêxistinî ye. Stratejiyekî mezin, aqlekî mezin heye. Yanî xala herî girîng stratejiyekî mezin, aqlekî mezin hewbeş heye. Berjewendiyê gelê xwe di çarçeva aştî demokrasiyê de çi pêwîst e viya dibîne, gor viya siyaset û tekoşîn dimeşîne. Ji ber vê yekê ez dibêjim eva hem ji bo Rojava ye, bo Bakur e, bo Başûr e, bo Rojava ye, îdî ji bo gelê Kurd demeke nû, demeke nû, derfeteke nû heye. Vê dema nû de gelê me, gelê me bi vê stratejî bi aqlê mezin li hemû parça de yê destkeftê xwe mezin bike. Lê belê, lê belê pêwîst e em wek gel û gel partiyên siyasî rastiyê jî bizanbin. Xeterî jî heye. Xeterî jî heye. Li hemberî xeteriya jî pêwîst e tedbîr hebe, plan hebe. Belê. Naval Remzî di nava gotinên xwe de jî te qala wî yekê kir. Niha dixwazin gelê Kurd di nava ev plan û stratejiyên wan yên nû de careke din gelê Kurd ne di xema wan de ye û dixwazin careke din bê bikaranîn ango em bêjin di plansaziya wan de tiştek ji bo gelê Kurd tune ye. Di rewşekê bi vî awayî de rol û mîsyona ku bi taybetî dikeve li ser pêşengên gelê Kurd çi ye? Pêşengê gelê Kurd berî her tiştî gerek yanî yekîtiya xwe esas bigire. Hem di nav gel de yanî her parçeyên Kurdistanê Rojava, Bakur, Başûr, Rojhilat hem jî bi giştî navbera hev dida. Yanî dinya bizanbe, dewletên dagirker jî bizanbin îdî wek berê gelê Kurd nikarin înkar û îmha bikin. Kê derê ji bo gelê Kurd tekoşîn hebe çar parçeyên Kurdistan gel, partiyên siyasî bi hemû avayî yê bi hev re alîkar bin. Îdî gelê Kurd û partiyên siyasî pêwîst e viya bizanbe. Îdî pirsgirêka Kurd yek parçeyî de bi tenê serê xwe çareser nabe. Yanî. Ne Başûr bi tenê serê xwe dikare meseleyê çareser bike, ne Rojhilat, ne Rojava, ne Bakur. Yanî pêwîst e çar perçeyên Kurdistan gel û partiyên siyasî, şexsiyet û rewşenbîr, akademîsyen hemû bi hev re alîkar nav alîkariyê de bin. Pirsgirêk Rojhilat e yê alîkar bin, pirsgirêk Rojava ye yê alîkar bin, Başûr Bakur kê derê be yê bi hev re alîkar bin. Ya dinê pêwîst e gelê me û partiyên siyasî viya bizan bin. Yanî li em li welatê lê dijîn eva Tirkiye, Îran, Iraq, Sûriye di çerçeva aşîtiya gelan, di çerçeva demokrasî û azadiyê bi çareseriyeke li wî welatî de pêwîst em bo xwe esas bigirin. Belê. Çunkî siyasetên welatên cuda, hêzên cuda ji bo berjewendiyê xwe Rojhilata Navîn Pêwîst e em nebin amûrên planê wana. Em ji bo aşitî demokrasiyê re destê xwe ji hemû van welatan re dirêj dikin lê pêwîst e em bizanivin pêwîst e hêza me aliyê siyasî, aliyê civakî bi hemû awayî aliyê ragihandin, aliyê dîplomasî hemû aliya de pêwîst e bi îtîfaq bi hev re be. Îdî ew gelê Kurd bê berjewendiyên partiyên dewletên cuda, gelên cuda bête qurbanî kirin ew dem çû. Çunkî aqlekî mezin, stratejiyekî mezin ji bo gelê me heye. Di vê çerçevê de gelê me tekoşîna xwe dimeşîne. Di vê çerçevê de jî êdî dem hatiye Rojhilata Navîn ji ji nû ve tê dîzaynkirin. Vê dîzaynê de gelê me li ser bingeha azadî yê mafê xwe yê civakî, mafê xwe yê netewayî yê dest bixe. Belê. Na Bi taybetî li Rojhilata Navîn weke we janî ziman şerekî dijwar heye bi taybetî bandora xwe ama bije êdî li ser her kesî dike lê di nava vê rewşa heyî de baweke giştî gelê Kurd yanî ji bo wê diyar e ku plan stratejiyekê ku yanî em bijîn ji qebûlkirinê zêdetir yê karanînê derdikevin pêş lê ez dixwazim têkildarê Rojhilatê Kurdistanê bi taybetî hinek pirsan ji we bikim heval Remzî. Li Rojhilatê Kurdistanê hevpeymanên hêzên siyasî yên Kurdî yên Rojhilat hatibû ragihandin ku ji şeş hema partiyên sereke Rojhilatê Kurdistanê hevpeymana xwe ya siyasî ragihandin. Destpêkê tu vê hevpeymanê çawa dibînî û ji bo Rojhilatê Kurdistanê girîngiyeke xwe ya çawa derxistiye? Niha yanî ser Îranê pêvajoyeke taybet e. Eva di vê çerçevê de ser Rojhilatê Kurdistanê jî derfeteke dîrokî ye. Ev partiyên li Rojhilat niha şeş partiyê wan nava xwe de îtîfaqek çêkirin eva gelekî girîng e. Em wana pîroz dikin, pîroz dikin. Îdî partiyên Rojhilat pêwîst e vê îtîfaqa xwe mezin bikin. Ev îtîfaq bi rastî jî yanî bi awayekî bi aqlekî civakeke demokratîk, neteweke demokratîk bo xwe esas bigire. Yanî siyaseteke hizbî, siyaseteke ji bo siyaseteke tek tek hizba li xizmet neke taybetî bi aqlekî giştî bi aqlekî giştî gor hevpeymana platforma avayî ava kirine di wê çerçevê de hereket bike viya mezintir bike viya mezintir bike heta eva bibe nûmuneyekî nûmuneyekî ji bo çar parçeyên Kurdistanê Ew îtîfaqa heta niha di nav partiyên siyasî çar parçeyên Kurdistanê îtîfaqa netewayî û demokratîk tam wekî tê xwestin pêk nehatiye. Di vê çerçevê de bangavaziya Serok Apo heye, bangavaziya Tevgera me heye, gelek partiyên cuda hene. Pêwîst e Rojhilat bi ev xebata bi giştî re jî bibe nûmune. Yanî him vê xebata îtîfaqa netewayî di tenê çerçeva partiyên siyasî de pêwîst e nemîne. Yanî partiyên siyasî belê girîng in lê esas hêza mezin gel e. Gelê Kurdistanê ye, gelê Rojhilatê Kurdistanê ye. Rêxistinên medenî, şexsiyet, rewşenbîr, akademîsyen, bi giştî gel, yekîtiya gel, îrada gel, maneviyeta gel, ew ruhê ku pêvajoya Rojavayê Kurdistanê gelê çar parçeyên Kurdistanê derxist meydanê yê bersîva ew sekin. û ruhê gel pêwîst e ew platforma çêbûyî wîya bo xwe esas bigire. Em jî yanî bi giştî çar parçeyên Kurdistanê jî li keneke yanî niha xebatekî dimeşînin pêwîst e bi rastî jî li çerçeva gel da konseptekî dayîne. Yanî yekîtiya neteweyî tenê partiyên siyasî re nav partiyên siyasî de nemîne. Yanî hêza partiya herî mezin partiya gel e. Belê. Partiya herî mezin çar parçeyên Kurdistan e. Pêwîst e keneke û hemû xebatên tê çêkirin jî gel esas bigire, daxwaziya gel, dengê gel di vê çerçevê de zemîn çêke. Yanî gel rê nîşan kiriye, rêbertî kiriye, di vê çerçevê de jî partiyên siyasî, rêxistinên medenî, şexsiyet, rewşenbîr pêwîst e saziyên yekîtiyê bo xwe esas digirin. Di vê çerçevê de mesaja gelê me jî esas bigirin. Vê demê yekîtiya neteweyî demokratîk pêk bînin, dinya jî bibîne. Rojhilatê Kurdistan partiyên siyasî rêxistin bi hev re ne, çar parçeyên Kurdistan partiyên siyasî yekîtî bi hev re ne. Ew planên ser gelê Kurd tê meşandin, pêwîst e bi vî rengî em wan plana vala derxin. Belê. Na Val Remzî ev 17 roj in ku şereke dijwar heye û hema ji roja destpêkê ve hinek alî ji bo ku ev hêzên Rojhilatê Kurdistanê derbazî nava şer bikin, yanî gotin gotin diavêjin, yanî ango em bijîn sorkirinekê çêdikin. Lê ji di nava rojên derbasbûyî de jî hêzên hevpeymaniyên siyasî bi awayekî eşkere daxuyanî dan û gotin em ne aliyekî yê vê şerî ne. Lê em dixwazin em têkoşîna demokrasiya ji bo Îranê bi awayeke giştî ya Rojhilatê Kurdistan û Îranê didin. Yanî em ji bo vê yekê xebatê dikin. Ev pozisyona ku niha bi taybetî hêzên Rojhilatê Kurdistanê dide meşandin li gorî we heta çi radeyê rast e? Ev pozisyon, ev sekin rast e, cihê xwe de ye. Çünkü li ew partiyên yekîtiya xwe çêkirine rewşa Îranê wek dewlet, wek rejîm hakimên zanin. Yani Îran, rejîma Îranê wisa bi avayekî, bi şerekî bi vî rengî têk naçe. Rejîmeke li vilayetî fekî Feqîh yanî îdeolojîk e, bi sedhezaran li hêzên wan ê îdeolojîk henin. Di vê çerçevê de pêwîst e nav gelê Îranê li ew opozîsyon, muhalefeta di nav gelên Îranê çêdibe, pêwîst e ev muhalefet mezin bibe. Ji ber vê yekê welat yanî li Îranê derveyî welat pêwîst e xebateke bi wî rengî bê meşandin ku Nav gel de opozîsyon mezin bibe. Yanî ev şerê niha tê meşandin jî yê çiqasî bikişîne ne diyar e. Çunkî Îran xwe amade kiriye bi şerekî demdirêj, şerekî demdirêj re xwe amade kiriye li ser li Hurmuz dixwaze meseleyê krîza li petrolê mezintir bike. Di vê çerçevê heta bi girêdayî vê krîzê Ew şerê tê meşandin bi aliyê Amerîka, siyaseta Trump, siyaseta Amerîka, heta bi awayekî Îsraîl ê girêdanê wana li krîza aboriyê problem mezin bike. Li Amerîka ye yanî mimkün e ev tablo li ser Trump rewşeke negatîf çêke. Yanî di vê çerçevê de heman şerê Îranê demeke kurt de Îran rejîm yê têk biçe Planekî bi vî rengî eva derket meydanekî ne rast e. Pêwîst e siyasetmedarên Kurd li Rojhilatê Kurdistanê belê armanca wan Îraneke demokratîk e. Îraneke di nav gelan de aştî demokrasî çêbibe, rejîmeke nû çêbibe. Bêguman eva vê meselê de rola Kurda Rojhilatê Kurdistan partiyên siyasî girîng e. Lê belê tenê Tenê rejîm bi partiyên Kurdan nikare têk biçe. Pêwîst e hemû gelên pêkhateyên gelên Îranê yanî wekî opozîsyon muhalefet bi vî awayî derkevin. Lê em hêvî bawerî dikin ku ev opozîsyon demê pêş bêhtir xwe rêxistin bike. Gelê Kurd ew platforma Kurd li wê derê nava partiyê Kurdan de çêbûye di gelên din, gelên Fars, gelên Ezerî, gelên Ehwaz, gelên Belûç yanî nava hemû gelan da li opozisyonên hêzên opozisyon re yekîtiyê xwe çêkin, xebatê xwe welat derveyî welat. Di vê çerçeveyê de ji bo demeke pêş. Rejîmeke demokratîk, Îraneke demokratîk û aştî çawa tê amadekirin, di vê çerçeveyê de stratejî, plan, bernameyê xwe pêş bixin. Belê. Heval Remzî her li ser vê yekê jî niha we got bi taybetî di aliyê xebatên ku divê were pêkanîn de ji bo ev metirsiya rewşa li heyî de û belavbûna rewş ev şerê heyî kengî wê bi dawî bibe jî wanî ziman ku ne diyar e. Ê di wextekî bi vî awayî de bi taybetî em bijîn gelê Kurd divê xwe ji bo çi amade bike? Gelê Kurd bi rastî jî welat derveyî welat. Ev rewşeke awarte ji bo hemû herêma Rojhilata Navîn. Bi giştî dinyayê de bi rastî jî rewşeke awarte xirab heye lê belê taybet Rojhilata Navîn de rewşeke awarte heye. Pêwîst e çar perçeyên Kurdistan gelê me yî derveyî welat. Vê pêvajoyê de jiyaneke normal, xebateke normal, Sekneke normal ji bo xwe xeter bibîne. Rewşa awarte sekneke awarte dixwaze, tevlîbûneke awarte dixwaze. Li aliyê kar û xebatê de pêwîst e gelê me li welat, çarperçeyên Kurdistan, derveyî welat, her kê derê be. Lêhûrbûna wî ew bibe ku vê demê çi dikarin bikin? Vê demê yekitiya xwe çawa dikarin mezin bikin? Vê demê dostên xwe çawa dikarin mezin? Dostên xwe. Vê demê çawa dikarin bibin dengê gelê xwe? Bakur, Rojava, Başûr, Rojhilat. Her kê derê bibe. Çawa dikarin bibin dengê gelê xwe? Aliyê dîplomasiyê, aliyê ragihandin, aliyê xebatê gel, çalekî, meş û mîtîng, kar, xebat. Yanî vê demê pêwîst e her kes ev dema avarte lêhûrbûna xwe avarte bike, plansazî xwe derdorê xwe plan bike, ji xwe pirs bike yanî ji kesekî hêvî neke ez çi dikarim bikim, em çi dikarim bikin, pêwîst e em çi bikin. Lêhûrbûneke vî rengî pêwîst e em jî seferber bibin, bikaribin ev dema dîrokî bersîv bidin. Çunkî him çar parçeyên Kurdistanê de pêvajoyeke wiha heye, him jî Bakurê Kurdistanê Rêber Apo pêvajoyekî dimeşîne yanî di vê demê de li em taybetî ji bo ku pêşiya Rêber Apo vekin em destê wî ya hêz bikin ev çar perçeyên Kurdistanê de ev konsepta tê meşandin rastî jî derfetekî mezin dide em destê Rêber Apo hêz bikin. Ez berî xilasbûnê ez taybetî dixwazim viya îşaret bikim. Niha Rojava Belê xeteriyekî mezin derbas kir bi avayekî me got ya dixwastin Helebçeyekî nû çêkin. Belê. Lê belê berxwedana gelê me berxwedana gelê me yanî pêşiya viya girt lê belê yanî em pêwîst e bizanibin rewşeke awerte dîsa Rojava heye. Yani di vî warî de hişyarî pêwîst e. Di vê demê de jî me me hevalekî rê hevalekî xwinî mezin me henda kir. Bavê welat birêz Salih Müslüm yanî em di vî warî de li ji bo gelê me yê giştî Rojava taybetî sersaxiyê dixwazin. Bi giştî ji bo çar parçeyên Kurdistan dixwazin. Çunkî bavê welat ne ku ji bo parçeyekî bi giştî çar parçeyên Kurdistan ji bo gelê Kurdistanê xebatek meşand. Hemû emrê xwe jiyana xwe ji bo vê pêşkêş kir. Yani di vî warî de em aliyekî ji bo rewşeke awerte kar xebatê xwe dimeşînin bi awayekî şehîdên xwe oxir dikin. Ez dibêjim di vê çerçeveyê de jî bi vê wesîlê vê wesîla vê bernameyê ji bo me derfetek bû firsetek bû ez ji bo hemû gelê me yê Rojava ji ber Koça dawî ya bavê welat sersaxî dixwazim taybetî bo malbatê malbatê jî sersaxî dixwazim û sira rêzê xwe pêşkêş dikim. Belê. Gelek spas lê ez dawiyê de hema vê yekê dixwazim ji we pirs bikim heval Kartal. Niha Di dema destpêkirina şerê Îranê û Îsraîlê û Amerîkayê de hinek nirxandinên Rêber Apo dîsa careke din li ser ajansan hatin parvekirin. Yanî ez bi wê yekê dixwazim bi dawî bikim. Wê demê de jî gotinekê Rêber Apoyê bi vî awayî hem ji bo Îranê jî hebû xwe biguhere eger xwe neguherî wê te bidin guhertin. Gotinekê bi vî awayî hebû. Gelo di nava rojên pêş de li pêşiya me çi tê xuyakirin? Em ê guhertinan bibînin an jî em ê guherînan bibînin? Niha ev pêvajo bi rastî jî pêvajoya guherînê ye. Guherînê ye. Ev guherîn ji bo her kesî ye. Rêber Apo ji ber vîya rêxistina xwe de guherîn çêkir. Rêber Apo ev pêvajoya dîrokî ji ya giştî dinyayê, ya giştî Rojhilata Navîn, çar parçeyên Kurdistanê û taybet jî tevgera xwe. Ji ber ku dûr va dibîne rewşê gelekî vekirî tahlîl dike, gor viya jî gav davêje. Ji xwe bawer e, ew hêza wî heye, gelê xwe tevgera xwe bawer e, pêvajoyê hekîm e, gav davêje. Ev çi ye? Yanî ev tişta we got dem dema guhertinê ye, guherînê ye. Yanî eger eger ev welatên heyî jî vê demê wekî berê bixwazin wekî berê bixwazin rejîma xwe siyaseta xwe berdewam bikin yê bi zorê werine guhertinê. Lê eger bi îrada xwe vê pêvajoya guherîn veguherînê bibînin, di vê çerçevê de tedbîr gav bavêjin, bêguman guherîn yê daha bi berjewendiyê gelan de çêbibe, daha rehettir çibe, bedelê kêm bibe. Ji ber vê yekê jî ev pêvajoya niha Rojava ye, Bakur e, Başûr e ana Rojhilat e, ev pêvajo giştî bi rastî jî pêvajoya guherîn veguherînê ye. Di vê çerçeveyê de jî em jî wekî gel, rêxistin, em jî wek berê nikarin xwe berdewam bikin. Pêwîst e em ji vê pêvajoya guherînê de rola xwe bileyzin, guhertinê ji xwe dest pê kin. Guhertinê ji xwe yanî ev pêvajoya ku Rêber Apo Paradigma civaka demokratîk daye pêşiya me, eva aşitiya gelan daye pêşiya me, li demokrasî ji bo van welata daye pêşiya me, eva berjewendiyê gelê Kurd e dibêje, pêwîst e em jî kûr kûr Rêber Apo fam bikin, di vê çerçevê de vê dema dîrokî de bikaribin rola xwe bileyîzin, bersîveke dîrokî bidin. Belê, Hevserokê Kongra Gel Remzî Kartal mêvanê me bû ji bo van nirxandinên te em gelek spasiya te dikin heval Remzî her hebî. Spas dikim, serkeftinê dixwazim, silav rêzê xwe pêşkêş dikim. Belê bînerên hêja di saeta destpêkê ya bernama xwe ya rojev de me hewl da ku di Bîrhatina roja sih heştemîn salvegera komkujiya Helepçeyê de vê carê metirsiyên li ser tevahiya Kurdistanê li ser gelê Kurd bi riya mêvanên xwe û bi riya nirxandinên wî yên hêja bi we bînerên hêja re parve bikin ku bi taybetî çi li pêşiya gelê Kurd e û gelê Kurd di stratejiya jinha û pê de divê gavên bi çi awayî bavêje me xwest em bi we bînerên hêja re parve bikin. Em niha xatirê xwe ji xwe ji we dixwazin û dibêjin piştî navbereke kin di serê saetê de em ê careke din li pêşiya we bin û ji bo serê saetê jî du mêvanên me yên hêja û taybet hene.